Dem baş bînerên hêja, babetê zewac mîsyar, Herêma Kurdistanê hin cara tête azirandin, hindek alî dibêjin durist e û hindek jî dibêjin ya ne durist e. Her çende ev zewace li hindek dewletên xerîcî heye rêpêdirawe û hatiye bikarînan. Em pitir zanyaran ser vê babetî wergirîn. Mela Dilşad Bêsivkî, kargêrê Ketiya Zanayên Kurdistanê Liqê Dihukê dê digel me bîtin. Berêz ev demê te baş bîtin, em destpêkê bizanîn zewac mîsyar çi ye? Belê, navê Xwedê mezin û dilovan demê hewe baştir bîtin. Zewac misyar ew jî cûrekê zewacê ye ku zewac em bijin prosesek e di navbera kur û kiçekê de dê te girêdan. Hindek şert û şirût û em bêjin stîn rukunê bo hatîne danan heta ku ev zewaca henê we dirist bîtin. Ev e bi giştî behsê zewacê. Ew jî wekî bijin stînêt wê yanî ya vê girêbesta hevjîniyê an bijinê eqdû nîkah, eqdû zewac ev ne. Meselen îcab û qebûl hebîtin meselen navbera weliyê kiçkê de çi babê wê ye çi birayê wê ye ka kî ya weliyê wê. Di navbera wî kesê dî de ew kurê wê kiçê dixwazîtin. Terefek dibiştê min kiça xwe date an xwişka xwe date, evê dî dibiştê min qebîl kir yan ew dibiştê filan kesê kiça xwe an meselen xwişka xwe bide min, ew dibiştê min date me qebîl kir. Bi ji nevê îcab û qebil. Gel welî, meselen me gotî welî babê kiçkê, çimku pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bijîtin la nîkahe îlla bî welî. Dîsa du şahid hebin la nîkahe îlla bî welî, pişingî bişibe şahîdey edl. Ev du şahidê tenê jî id hazir bin û li ser mehrekê bîtin. Ev mehre jî çi hed bû nehatiye danan heta bijîn Tiştekî remzî bîtin jî yan jî bêjin kêmtirîn tişt heta gusîrkeke asinê jî bîtin û heta vê jeherêkê li dîv hindek cara dabû nerît û civakî ka meselen çawa ne bes ema şerîetê de hindî gelek jî bîtin nehatiye heramkirin. Zewac misyar ev corekê zewacê ye. Ev şirûtê te hemiyê tê de hen yanî bêjin lazim e îcab û qebûl tê de hebîtin weliyê wê hebîtin du şahid hebin û dîsa li ser mehrekê bi tenê hindek tenezulatê tê de hin şilayê afiretê ve. Wê kiçê ve, wê jinkê ve çi kiç bîtin, çi bîjin bîjin bîtin, mutaleqe bîtin, her kesekê bîtin. Ev kesê çîtin dixwazît jî yanî yê jin bîtin ku jina duwê ye, sêyê ye, çarê ye yan heta yê bêjin jî bîtin. Ev kiça henê dê tenezilê ji hindek hiqûqê dixwe ketin, mafê dixwe ketin yê ku vê zewaca henê de. Ev mafe çi ne meselen mebît e. Mebît an mesken em bêjin Yekê ji heqê afretê yanî zala wextê jinekê tînî dibet kete cihekî de. Ew dê tenezilê ji wî cihî ketin. Dê jîtin gel deybabê dixwe, mala xwe. Em dê bêjin ka eger çi nebû çi wî ev tişte divêtin. Ya dî nefeqe ye mesela mezaxtina afretê li ser zalamî ye yanî jinik çenda dewlemend jî bîtin şerîetî de pêdivî ye wacib e zalam nefeqê li afretê biketin. Afret virê dê Tenezilê ji vê çenda henê jî ketin. Meselê edaletê heker du jin bin bijin ku şevekê li mala vê kê li mala vê duwa li mala vê eva henê dê tenezilê ji wê ketin. Dîv wext û bijin zirofê ti kawdanê zelamê minîtin ka dê çend gehî çîte mala vê jinkê çend nagehîtin ev e jî. Ya dî jî meselen dê digel mala xwe de jîtin, gel deybabet xwe de jîtin. Vêca hinde cara em dibêjin boçî ev zewace derketiye. Meqsed pê çi ye eva hedê tenezilê ji van Mafê tenê ku mafê tu nedê ketin. Me gelek egerê tenê ji wan e îhtîmal e bêjin taybetî zelam hindek cara bêjin tiştekî waqiî ye yanî nav civakê me de jinkê me qebîl nakin meselen jina di wê li ser bêtin. Dê çi ketin dê bi dizîkî ve înîtin. Dizîkî ve dê înîtin îhtîmal e neşitin bete cihekî bi tenê şiqekî li erdekî yan jî ew jinka ew dixwazîtin eva ku misyarê digel diketin xudan zarok e. Ev zarokê tenê hemiya pêk ve neşît bînte ser mala xwe, dibiştê min divêtin gel eyalê xwe bim û digel zarokê xwe bim. Yan jî meselen eva henê xudan pêdiviyeke taybet e yanî neşêtin bêtin hindek mesûliyatê dî raketin dil dev deyk û babet xwe bitin. Yan dey babet wê pêdivî wê ne ew kesê dî nîne wan dey baba pirêve betin yanî eve hindek eger in ku bêjî neşêt mala xwe pêlîtin zalam jî dê tîfaqek bît navbera we de ev afreta hedê tenezilê ji va mafê tenê ketin. Emma resmî resmî dibîte hevjîna wî li dev bêjin dadgehekê dê bi xwe mar ketin bi razîbûn û ehlê wê hemiyê bes eve ye bi duzîkî ve ye bêjin jinka wî nizanît mala wî nizanîtin heta bi zanin jî hemî bi zanin jî tiştekî yasayî ye her navê misyarê dikevte ser wextê eva hernê dê digel ehlê xwe dê jîtin tenezilê biketin. Eva het şer'en Gelek ya li ser hatiye axiftin bes ya hatiye helal kirin yani bara bitir ya zanaya zanayet mezin yani yet yet bijin vî serdemî xaseten wekî Ibn Bas li Siûdiyê ku zanayeke bijin nav û dengê xwe heye Ibn Utheymîn e bîtin wekî Elbanî îhtîmale bijin reya wî gel hindê nîne hindek bijin ziyan jî îhtîmale tê de hebin bo wê çendê îhtîmale gelek cara dê mesela. Hejêkirinê û eşqê û hevalniyê dê tê de hebîtin. Ew dê bo xelkî hosa diyar ketin ev e jinka min e min a xasî bes îhtîmal e ne jinka wî bîtin. Yanî ev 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 egerê tê de yin. Boçî em bêjin êkiş prosesa evê hevjîniya henê lazim e ev tiştê henê tê de bît îlan, ragihandin. Mesela dê ben kena resmiyat û nîşanî û xwazgîn ev hemî ev e tê de nînin. Îhtîmal e dê bene holekê û dê xelkî mêvan ken û zadxwarinekê û yanî dê tiştek boçî da sibahî ev axifne neyêne ser yanî ew jin û mêre Wextê digel ê ku dibin li cihekî de kes pî çavê nasekete. Hemî dê zanin belê ev e jinka wî ye û ya bi xwe xasî û daweta xwe kirî û xelkê xira zanî bes ev he ev e tê de nîne. Vêca li dev xelkê me dê a wisa bîtin nûke vê gavê êk biçîtin vê zewac misyarê biketin xelkek bibînîtin dê bo xelkê we xerîb bîtin mesela ev e çi kiçike li gel vî kesê henê. Îhtîmal ev kesê henê jî berniyas e meselen Navê xwe yê hey, xudan bawernameyeke, berpirseke, filaneke, xelk dê vê tuhmê bo çêketin. Ji ber hindê pîçekê ev tişteyê tê de hey û civakê me jî de ev henê nîne. Heker hebî jî îhtîmale geleka kêm bîtin. Bîtin gelek xelkê me hevjînî pêkîna bîtin gel jinka duê xas bîtin bes ne wekî misyarê ye bes çe her dizîkî ve îhtîmala jinka wî nizanît mala wî nizanîtin şiqek ya bo girtî xas nakefte bin wî babetî. Çimku ev wadî wekî me gotî dê digel ehlê xwe dê jîtin. Vêca ev Ev giştî yanî em şên bêjîn helal e an heram e. Çimkî hindek welatên îslamî vê gavê em bi resmî ye hey û helal jî kiriye. Belê helal e. Zewaceka helal e çimku hemî şirûtê tê de hên. Me gotî mesela tunê jinik dê tenezilê ji hiqûqê dixwe ketin. Ew hindek mafê tên wekî me gotî mesken e, mebît e, nefeqe ye, jiyara digel zalamî ye. Ew dê digel mala xwe jî tine. Zewace ya berdewam e yan ya wextî ye? Bo wekî bijîn girêbestekê ye, bo salekê, bo du sala yan jî bo daîmî ye? Ne ev e bo daîmî ye. Eger bo inyeta wextî û îtîfaqa we li ser wextî bîtin ev ê dê bîte met'ewê gavê heram e. Di mezhebê me yê sunna de ev e heram e. Çunku zewac proseseke rast e talaqa hey ji layê zalamî ve jinkê talaq det xul'aya hey bes ev e ne di inyeta we de ye. Ew ê kesekê jinkê bi xwe diînîtin inyeta wî ye. Bo medel heyat e ku em bijîn heta mirinê ye û Xwedê zaroka bide tê. Bes eva mut'e îhtîmal ev tişte xir tê danîne. Çi cewazî di navbera zewac mut'e û zewac mîsyar de heye? Zewac mîsyar zewaceka resmî ye me gotî ev şirotê zewacê xirekê tê de heyn. Bi tenê ev hindek mafêt wê ne, maf in. Ne girêdayî zewacê ne van erkanê zewacê van stînê zewacê. Dê tenezilê ji wan re ketin me amaje pê kir. Emma mut'e nexêr ya wextî ye. Û îhtîmal ev şirotê tenê ji hemî tê de nînin. Bo nimûne mit'e îhtîmal e bêjît bo saetekê, bo rojekê, bo deh roja, bo heyvekê. Ka boja bo çendê ye û li dîv wî wextê jî parek dê te tehdîdkirin beramber ev pare dê detin bo vî wextê henê. Îhtîmal e welî tê de nebîtin, şahid hin tê de nebin. Yanî hindek resmiyatê wekî me gotî tê de nebin. Mehra wê jî nîne ma ev pare ye ku dê ête beramber ête dan. Ya dî jî di mit'ê de meselen îhtîmal e çênabît zarok bibin çunku dê her ête berdan meselen. Û ya di mit'ê de dîsa xeletiya tê de hey eve ye li dev me wek sunne yanî eve ye wextê êk vê jinka henê berditin edde nabin yanî çunku wextê jinkek hate berdan jêk xilas bin eddeyê tenê yanî sê qur'a Ku em bêne tuhr yan heyth lazim e sêya derbas ketin, şinî heqê wê hey zewacê biketin yan ya hemle bît heta hemlê xwe bidanîtin yan mutewefî bît zalamê vê çar heyv û deh roja xwe bigirîtin. Ev he di wê de tê danîne ev ev şirotê tenê. Bes ya misyar ev e yanî zewaceka resmî ye ku bêjin hemî stînê tê de heyv tenê ew tenezila dê ji hindek mafê xwe ketin. Belê berez civakê me de gelek caran ev babete tête gotin ku rêja qeyrebûnê zêde bûye. Dîtina hewa yanî ev zewac misyare heger hebîtin baştir nabît ku kêşên civakî an taybetî yên ewêdî kêmtir lê bikete ve? Ev êk ji egeran e ku hebûye zewac misyar. Êk ji wan egera bûye ku mesela qeyrebûna afretê enûse em bijinê eve ya ya heyî ji ber hindê ku ev zewac misyare derket wekî me gotî îhtîmale jina duwê û sêyê û çarê di civakê me de hindek cara ji bilî meselê yasayî jî Afret qebîl nakin, mala afretê qebîl naket ku ya êkê vêca ya bi zehmet ketî vêca ew mecbûr in vê zewaca henê da ku niyeta we ev ye ku kiça ji enûsetê ji qeyrebûnê xilas ken û di ev teedude jî her bimînîtin bes vê rêka henê. Vêca ev ev zewaca henê jî manê dê zarok hebin îhtîmale wextek bît meselen zirûf wisa çêbin wê jinkê bi zivrînîtin meselen ne hemû her Heta hetayê di digel mala bavê xwe bîtin. Bîtin pê çi bîtin şiqekê bo bigirîtin, bîtin xaniyekê du tebeq çêket, jinka xwe di wextekî de razî ketin bîn teve heke bi dilê wê nebîtin. Yanî. Ji ber hindê ev êk ji wan egeran e ku em bêjin da ku ev qeyrebûne nebîtin. Vêca em bêjin gel civakê me guncît na guncît rast e me nîne vê gavê û îhtîmal e tiştek bît vêca heger berbelave bû zêde bîtin û xelkek hema vê çenda henê biketin daş maf û erka qurtal bîtin çunku gelek cara zewac nayête kirin gencê me gelek ca dê pisyarê jê key boçî tu hevjînê pêk nayînî dê bêjîtin min pê çênabîtin. Min çi paşeroj nîne, min çi dahat nîne, min xanî nîne. Çunku gav gelek yanî dibêj heta min şiqa xwe hebît yan xaniyê xwe hebît, min dahatek hebîtin. Ev hemî eger in yanî. Ya dî jî ev ye kiçkêt me yê di vî wextî rast e vê gavê îhtîmale zerrî dê xwazîtin bes nayête kirîn ew Dê tenezelê ket, eqdê zewacê de dê tenivîsan ku nehatiye kirîn û ew her heqê wê yanî dikevte ser milê zelamî. Bes ev rûke mesela albûmê ye û parkê ye û nizanim qaê ye û cilkî ye û hemî mesrefe yanî bi deftera dolarî bi deha hezarê dolara dê êne serifkirin heta hevjîniyekî bête pêkînan. Ê heke misyar bît eve hemî tê danîn. Vêca ji ber hindê eve dê gelek belave bîtin. Ji ber hindê em bêjin ku bo waqi'ê me ka dê guncît an naguncît an wek wî lijna fetwa bala herêmê ku ev fetwa wisa dayî ku helal e belê dîf dabûnerît û civakê me naguncîtin. Bes em bêjin heger tiştek bo dabûnerît û bo civak jî xilas kes neşêt rêkê lê bigirîtin. Gelek babetên dî yên hey digel dabûnerîtê taybetî dînî li vê rê naguncin. Vê gavê dibûyîna waqe û normal e jî. Ev babete hinê hîn jî wesa pêşbînî nakin ku wextek bête ve êdî hema bûyte waqeek. Min min davê bêjim rastî yanî gelek tişt me yêt hen ne li dîv dabûnerîtêt me yêt civakî ne jî û ne li dîv rênmayêt şerîetî ne jî. Bo nimûne vê gavê dikanêt meşrûbî ne yanî rast e tiştekî azadiye û li dinyayê xirekê û li hemî erda îhtîmale ya hey bes heke em bijîn bo dabû nerîtêt me an bo dînê me tiştekî heram e. Şer'en heram e û dabû nerîtêt me jî daya dirist nebû bes nû key bûye civakê li hemî ciha îhtîmale gelek cihan ya resmiyat in û li cihê giştiyê heyn û ev yek ji wan tişta ev rûke meselê mesacê û haşa merqesa û tiştê wisa Gel dabû nerîtet me nebûne, gel civakê me nebûye bes nûke û heram in yanî. Yet bûne tiştekê bijîn hodî û yet berbelavin bajin û gelek tiştê dijî îhtîmale hebîne serûberê cilkî û ev cilkê henê û ev tişte hemî gel dabû nerîtet me yet berî îhtîmale 20 sala kêmtir jî û berî hingî meselen ev hemî tişt nebûne bes ev rike hemî yet bûne waqi û wekî me gotî gelek ji wan tiştat heram in jî bes yet heyn ji bo ev tiştekê helal e Ne ku heram e jî bes wekî li jina fetwayê gotî nîne vê gavê me ya berbelav nîne ji ber wê çendê gotî piçekê digel dabû nerîtin me naguncî bes wextekî heker hat û dirist bû berbelave bû adî yanî çi tê de nîne bijîn proseseka helal e yanî ne ku ya heram e bes bo heta vêca wexte têtin û em hemî dê digel guncîn û çi arîşe tê de nabîtin. Zor memnûn zor spas tu digel me de wî. Belê bînerên hêja ev e Kurtî zanyarî li ser wê yekê ka zewac misyar, zewac mit'e çi ye, me berçav kirin.